Hukumeta herêmê ji bilî êrişiya derketina bayê petrolê di neha da. Êrişiya şandina petrolê jî hê ji ber ku tenê yek rê heye bo şandina petrola wê bi boriyê ku ew jî welatê Tirkiye ew, hinek cariyan jî êrişiyên siyasî yan teknîkî rû didin, şandina petrolê disekine. Na herêma Kurdistanê dehewla wê yekê daye rêketinekê digel Îranê bo şandina petrola xwe îmza bike. Lê peyvdarê hukumeta herêmê dibêje, ev tenê gotûbêje ew, tu encameke rûn nebûye. Guftugo kam berdewam la rûy teknîkî û bala me ku rêkeutinê çi nihayî ta ester nebûye. Li gor zanyariyên NRT hukûmeta Îranê razamendî nîşande li ser wê yekê ku têçûya danana boriya veguhestina petrola navbera herêm û Îranê bigire ser milê xwe. Li jinê asamanên sûreştiya Parlamanê Kurdistanê jî dibêje, çend civînek digel berpirsên Îranê kirîne û tev razamendî nîşan dane di wê barê da û lê heya niha hukûmeta herêmê tu halwesteke ciddî nebûye. Dibêjin jî ji çend aliyekan ve rêketin ji qazanca herêmê ye, wek kêbirkêya bihayî û karanîna petrolê wek karta fişar li pirsên siyasî da. Îran amadeyê xwe derbirîwa borî newtî nêwan germiyan Perwezxan ke nizîkî 150 kilometr li ser kulfeyê xwe ew boriyê bikatewe û bi dilnîyayewe çend hewl deyn bitwanin li birî ewî em yek serçaweyî darayî û dahate tenha pişt bi welatek bibesîn, pişt bi du welat sê welat bibesîne guncawtire kêbirkê baştir durûst hebe du serçaweyî ziyatirî dahata etwandê li katêke eger li layek li kar kewtiyan ew welate boyne gunca lakeytirî tiyaye bekarî bihêne. Li gor zanyariyên NRT di demeke nêz da şandeke taybeta welatê Îranê seredana herêmê dike û geştin bi reketina dawiyê digel hukûmeta herêmê. Li gorî zanyariyan Îran çend şêwazek bo kirîna petrola herêmê pêşniyar kirîne. Bi kirîna rasterast ya petrolê yan li hember de petrola parzînkirî bide herêmê.